Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, Win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku win tunduristîkî baş de bin, Xwedê Teala taetê we, rojiyê we, limêjê we qebûl bike înşeallah. Îro jî em derdikevin ji wan babetên dil û nexweşiyên ku dikevine dila de ji ber ku kêlîk in, saet in û em derbasî şeveke pîroz dibin. Em derbasî lehezatne gelekî hêja dibin. Ew jî Leyletul Qedr e. Ev şeva pîroz, eva ku Xwedê Teala rehmekê li îbadê xwe dike ku hêja ye hezar heyvî bi sala 83 sal e. Û ev jî bi rehmeta Xwedê Teala ye. Meyze bikin her yek ji me di mala xwe de azad e. Di mala xwe de tu bi kêfa xwe yî got kenebê xwe li kûdrê deynê. Tu li mala xwe tu bi kêfa xwe yî tu cihê tilfizyona xwe li kûjan dîwarî deynê. Tu bi kêfa xwe yî di mala xwe de kûjan ode tu bikê oda xewê û kûjan ode tu bikê oda mêvanê. Mêvana. Ez wek dostê te yan jî ez wek cîranê te wextê ku ez tême ziyareta te dikim ti carî jî heqê min nîne ne di şer'ê de û ne di şer'a aqila de ku ez î'tiradê li te bikim yan heşayî kerema te ez te re bêjim tu ehmeq î çima ev kenebê hana li vî dîwarî ye çima ne li vî dîwarî ye. Yan çima ev ode te kira ya mêhvan e û çima ne ev ya mêhvan e? Yan çima rengê hindir û mala xwe te wilo kiriye yan te wilo nekiriye? Her yek ji me dizanê ku di mala xwe de muteserrif e û Xudanê heq e û azad e ku di mala xwe de çi qerarê bistênê. Ev mîthal min ji we re anî, Welillahil meselul e'la. Em hemî di memleketa Xwedê Teala de ne. Ev kewnê hane bi însanê xwe ve, bi cinnê xwe ve, bi melaîketê xwe ve, bi çiyayê xwe ve, bi behrê xwe ve, bi ezmanê xwe ve, bi erdê xwe ve, bi her tiştê ku tê de ye, bi mexlûqatê ku em wan nas dikin û dibînin û mexlûqatên ku em wan nabînin tev di memleketa Xwedê Teala de ne. Û Xwedê jî azad e di memleketa xwe de çi teserrufê bikê. Ji ber vê yekê Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de dibêjê, Ve Rabbuke yexluqu ma yeşâ'u ve yextar. Xweda di memleketa xwe de çi bixwazê bixulqênê wê bixulqênê, azad e û di ji nav mexlûqatê xwe de jî Xwedê Teala ew e ku hinka hilbijêrê yan nehilbijêrê, Xwedê Teala azadiya mutleq jê re ye. Meyze bikin, Xwedê Teala ezman xuliqandin, heft ezman. Û ji ezmana jî Xwedê Teala ezmanê hefta îxtiyar kir, hilbijart, ku qîmetek dayê de, şerefek dayê de, ku ezmanê hefta nîzîktirîn ezman ji erşê Xwedê Teala re ye. Xwedê Teala cinnet xuliqandin. Ji ber ku ne cinneteke Xwedê Teala we bike ji xelkê cinnetê înşeallah. Ji ber ku ne cinneteke gelek cinnet in. Ji nav wan cinneta de Xwedê Teala îxtiyara cenneta Firdewsê kiriye ku tekrîma wê kiriye, fedlek û qedrek û şerefek dayê de ew li ser cemî'ê enwa'ê cinneta ku Xwedê Teala erşê xwe daniye li ser cenneta Firdews. Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re dibêje, Dibê eger we dua kir ji Xwedê Teala suala cenneta Firdewsê jê bikin. Ji ber ku cenneta Firdews nîvê cennetê ye û li ser cenneta Firdewsî erşê Xwedê Teala ye û çemên ku ji cennetê de ne ji cenneta Firdews de dest pê dikin. Xwedê Teala mexlûqat xuliqandin, însan, cin, heywan, çiya, dar, nebat, her tişt Xwedê Teala xuliqand. Ji nav van mexlûqatê xwe de Xwedê Teala însan îxtiyar kiriye. Qedr û qîmetek dayê de li ser cemî'ê mexlûqatê xwe. Delîlê wê jî ayeta Qur'ana pîroz e, Weleqed kerremna benî Adem we hemelnahum fîl berrî wel behr we rezeqnahum mine't-teyyibat we feddelnahum ala kethîrin mimmen xeleqna tefdîla. Ji nav însana jî Xwedê Teala mecmû'ek, sinfek, îxtiyar kir, ew kirine pêxember ku qedr û qîmetek û şerefek daye wana, neda însanê normal. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Allahu yestafî minel melaîketî rusulen We minen nas, Xwedê Teala ji însana û ji melaîkete hin kesa îxtiyar dike wa dike resûl û nebî. Xwedê Teala jî erd xuliqandin. Lê ji nav erda Xwedê Teala îxtiyara erda Mekehê kir û erda Qudsê kir û erda Newala Tûr kir û erda Kurdistanê kir ku qîmetek û qedrek û şerefek dayê de da van erde li ser cemî'ê enwa'ê erdê ku hûn dibînin. Xwedê Teala qedrek da Mekka Mukerrem, delîlê wê ew e, Înne ewwele beytin wudi'a linnas lellezî bi Bekkete mubareke, yekemîn mal hatiye avakirin ji însane re ewa ku li Bekka ye, Bekka navek ji navê Mekkê ye, mubareke. Xwedê Teala erda Qudsê jî textiyar kiriye, qîmet û şerefek jî dayê de, delîlê wê jî ew e, Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil heram îlel mescidil eqsellezî barekna hewle, Subhan ji wî Xwedayî re ew ê ku ebdê xwe Muhammed bi şev esra meşa bi şev e, esra, Meşa ku însan bi şev bike, sefera ku mirov bi şev bike. Subhan ji wî Xwedayî re, ew ê ku ebdê xwe Muhemed bi şev ji Mekka Mukerrem ji Camîya Heram heta Camîya Eqsa li Filestînê ewa ku me li derdora wê mubarek kiriye. Xwedê Teala jî îxtiyara newala Tûr û Seyna kiriye ku qedr û qîmetek dayê de demê ku ji Mûsa re gotiye, Fexla' ne'leyk Inneke bil-wadil muqeddesi tuwa, pîlavê xwe ji xwe ke tu li wê newala muqeddes î. Û Xwedê Teala jî îxtiyara erda Kurdistanê kir ku qedr û qîmetek dayê de li ser zimanê Hezretê Nûh demê ku Nûh destê xwe hîldaye ba Xwedê Teala û gotiye, Wequl Rabbî enzilnî menzilen mubareken We ente xeyrul munzelîn, Ey Xweda ez gemiyê de me mil erdekî Pîroz min erdekî mubarek daxe. Hûn tev jî dizanin her însanekî ku çiqa seqafeta wî na biçûk bê dizanê ku Xwedê Teala duayê pêxembera qebûl dike, duayê pêxembera ne wek duayê mûte ne, Xwedê Teala îxtiyara çiyayê Cûdî kiriye li Kurdistanê ku gemiya Hezretê Nûh lê bisekinê westewet alel Cûdî. Wilo jî Xwedê Teala meh xuliqandin û îxtiyara meha Remedana pîroz kir ku qedr û qîmet dayê de li ser cemî'ê meha. Xwedê Teala şev jî xuliqandin, di nav şeva de jî Xwedê Teala îxtiyara vê şeva Leyletul Qedr kiriye ku qîmet û qedr û şeref dayê de ku ti bi ti rojê re jî nîne bi ti şevê re jî nîne. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, Înna enzelnahu fî leyletil qedr we ma edrake ma leyletul qedr, leyletul qedri xeyrun min elfi şehr, tenezzelul melaîketu werruhu fîha biîzni rabbihim min kulli emr, selamun hiye hetta matla'il fecr. Fe ev şeveke pîroz e, Xwedê Teala qedr û qîmetek dayê de ku bi ti şevê re jî nîne. Ji Xwedê Teala dixwazim, ji ber ku ev şeva duayê ye, ji Xwedê Teala dixwazim ku Xwedê Teala emelê we qebûl bike înşeallah, rojiya we qebûl bike, Xwedê Teala gerdena mû we azad bike ji agirê cehnemê, Xwedê Teala taeta we qebûl bike înşeallah. Ev şeva ha Şevey pîroz e ji Xwedê Teala dixwazim ku Remezan li ser me derbas nebe ille ku em ji gunhê xwe hatine paqijkirin wekî kirasekî spî. Xwedê Teala me efû bike înşaellah. Leyletul Qedr şeva pîroz e, şeva Qur'ana pîroz e. Înna enzelnahu fî leyletil Qedr yanî me Qur'ana pîroz di şeva Leyletul Qedr de daxistiye û dibê ku di vir de vê niha sualek bikeve mêjiyê te de. Pêxember eleyhi selatû weselam Muhemed bû pêxember emrî wîna 40 sal bû û wefat kir jî emrî wîna 63 sal bû. Qur'ana pîroz li ser pêxember eleyhi selatû weselam daketiye bi 23 sala de. Çawa ayeta Qur'an pîroz ji me re dibêje di şevekê de Qur'an daketiye. Di vir de bersiva ulemaê me jê re li ser di îttîcaha ye. Îttîcahê ewil, riya ewil ku ji me re didine diyarkirin dibê Qur'ana pîroz sê cihê xwe hebûn û di daketinê xwe hene. Qur'ana pîroz, re'ya ewilî ji ulemaa dibê Qur'ana pîroz sê cihê xwe hene û di daketinê xwe hene. Cihê ewil ku Qur'ana pîroz tê de bû, dê bê di Lewhê Mehfûz de bû. Lewha Mehfûz ew sicillê am, ew kîtab, ewa ku Xwedê Teala her tişt tê de nîvisandiye. Berî ku Xwedê Teala însana bixulqênê, berî ku xelq bixulqênê bi 50,000 sal, Xwedê Teala di Lewha Mehfûz de her tişt nîvisandiye, ew tiştê ku çêbibin. Delîlê me çi ye ku a Qur'ana pîroz destpêkê de di Lewha Mehfûz bû? Ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê, Bel huwe Qur'anun Mecîd fî lewhin mehfûz. Fe cihê yekem ku Qur'ana pîroz tê de bû Lewha Mehfûz. Piştî demekê, ew dem Xwedê Teala jî dizanê ka çiqa miqdarê wê bû, daketina ewil bû ku Xwedê Teala Qur'ana pîroz ji Lewha Mehfûz daxiste Beytul Îzze di azmanê dunyayê de. Ev nuzûla ewil di şeva Leyletul Qedr de bû, eva ku înşeallah Xwedê Teala bikê nesîbê we û nesîbê min înşeallah. Delîlê me çi ye? Delîlê me eynî vê ayeta Qur'ana pîroz e, Înna enzelnahu fî leyletil qedr yan jî ayeta dî demê ku dibêjê, Înna enzelnahu fî leyletin mubareketin înna kunna munzirîn. Demek, cihê ewil ku Qur'an tê de bû cihê ewil Lewhê Mehfûz bû. Cihê nezûla ewil jî ku Xwedê Teala di şeva Leyletul Qedr de daxistiye ezmanê dunyayê. Cihê di duwa ku Qur'ana pîroz tê de bû ku Beytul Îzza ye di ezmanê dunyayê de. Xwedê Teala jî dizanê ka çiqas bû miqdarê wê ne. Piştî ku cihê di duwa Qur'an tê de bû, nuzûla di duwa daket ser dilê Pêxember eleyhi selatû weselam li gorî sualên xelkê, li gorî bîwerê ku dihatine pişiya wana, li gorî ehdas û muşkile û pirsgirêkê ku dihatine pişiya Pêxember û sehabîye, Seraserî 23 sala de Qur'ana pîroz daketiye. Piştî wê re wucûda sisiye ku niha di nav me de ye di vê dunyaha de Xwedê Teala jî parastiye, Înna nehnu nezzelne zikra we înna lehu lehafizûn. Ev re'ya ewil bû ku Qur'ana pîroz sê cihê xwe hebûn û di daketinê xwe hene. Re'ya di duwa dibêjê, Înna enzelnahu fî leyletil qedr, me dest pê kiriye ku me Qur'ana pîroz daxistiye destpêka wêna di leyletul qedr de, di şeva qedr de. Û ev jî di zimanê erebî de weke ku tu dibêjê tu dibê hecî hatin. Hecî du melyon sê melyon çûne Meka Mukerrem, tu dibêjê hecî hatin di roja şemiyê de. Ne me'na wê na ku hecî du melyon hatin di roja şemiyê de. Destpêka heciya hat di roja şemiyê de lê hê wê piştî wê re bi heftiyekê û bi du heftiye û dibê ku bi heyvekê jî berdewam bê hatina heciye. Fe wextê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê Înna enzelnahu fî leyletil qedr yanî me dest pê kir daxistina Qur'ana pîroz di şeva Leyletul Qedr. Gotina Leyletul Qedr jî sê me'nê xwe hene. Me'na ewil Leyletul Qedr yanî ev şeva bi qedr, ev şeva pîroz, ev şeva qedirgiran. Me'na di duwa Leyletul Qedr yanî şeva tengbûnê. Delîlê wê çi ye? Di zimanê erebî de ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Înne Rabbeke yebsutur rizqe limen yeşâ we yeqdir. Xwedê Teala rizqê hin kesa fire dike û hineka yeqdir, teng dike. Û hate me'na gotina Leyletul Qedr, şeva qedr, şeva tengbûnê, ji ber ku cihek nîne di erdê de ille ku melaîket dadikevin, yek sacid e, yek raki'e, yek îstîğfarê dike, dua dike ji mu'mina re. Me'na sisiya ji şeva Leyletul Qedr de yanî ew şeva ku Xwedê Teala. Teqdîrê dike û hukum dike li mesairê îbade. Ev teqdîratê ku însan tê de ye di şeva Leyletulqedr de Xwedê Teala dike. Ebdullah kurê Ebbas dibêje, Dibê di şeva Leyletulqedr de Xwedê Teala meqadîrê însana ê salê hemikê didê diyarkirin. Çawa wê kî sax bê, wê kî bimrê, baran wê dakevê, heta dibêje wê kî çê hecê û kî naçê hecê. Ji bîr nekin ku ev şeva pîroz şeva îbadetê ye, şeva ku mirov yanî tê de limêja bike, tê de Qur'ana pîroz bixwînê, şeva ku mirov dua bike, ku hûn dua bikin ji nefsa xwe re, hûn dua bikin ji malbatê xwe re, hûn dua bikin ji miriyê xwe re ku Xwedê Teala rehmê li wa bike. Hûn ji bîr nekin ku hûn dua jî ji welatê xwe re bikin, ji Kurdistanê bikin, ku hûn dua bikin bi dilekî rast, bi dilekî xaşi'h, bi dilekî mutterî, muhtac, ku hûn dua bikin ji ber ku rastî hêviya me nemaye di nav van kesên ku rêbertiya me dikin 24 saet e tu meyze dikê ku mubadere derdikevin ku rêberê Kurda destê xwe bixine destê hevdû de lê mixabin her tim jî hêviya miletê me û hêviya we û hêviya me tê şikandin demê ku her tim em dibînin sal derbas dibin hê tehde hê îşkence li ser serê vî miletî berdewam e. Ji qîbelê Tirka ve, ji qîbelê Ereba ve, ji qîbelê Farisa ve û hê rêberê ku rêbertiya Kurda dikin, yanî seroktiya partiya dikin, hê jî berdewam in di wan xîlafatê xwe de. Ji ber vê yekê çare destê me de nemaye îlla ku em hewara xwe bigihîne Xwedayê xwe ku ey Xweda dilê van rêbera safî bike ji bo xatirê xizmeta Kurd û Kurdistanê. Dua bikin ji dilekî rast kî bê ber kî bê, kîjan rêber bê, kîjan sekirtêrê partiya bê ya Rabbî her sekirtêrê partiyekî ji partiyê me Kurda, her serokê herêmek bê, hizbekî bê, cemaetekê bê ji vî miletê Kurd re ya Rabbî eger li bercewendiya xwe tenê digerê ya Rabbî wî bişkêne, ya Rabbî bercewendiya wî naxira bike, ya Rabbî felek û dewrana li serî wî bigerêne. Û ey Xweda, eger daxwaza wî ne, armanca wî ne ku xizmeta miletê Kurd bike, xizmeta Kurdistanê bike, li yekîtiyê û biratiya miletê Kurd bike, ya Rabbî em ji te rica dikin, ya Rabbî em hewar dikine te ku tu pişta wa bigire, ya Rabbî tu alîkar bê bi wa re, ya Rabbî tu destê wana bixê destê hevdû de ku xizmeta vî miletê bikin. Rastî jî ez her tim jî vî diayê dikim û belkî hûn li min guhdar dikin her tim jî tikrar dikim ji ber ku rastî jî em li derdora xwe meyze dibikin yanî dilê me bi me dişewitê. Carê digotin digot dilê kafira bi me dişewitê dilê me bi xwe jî bi me dişewitê. Demê ku em dibînin ew kesê ku rêbertiya me dikin ew kesê ku yanî sekreterê partiya ne ew kesên ku di mewaqi'ê qerarê de ne Hej me nînin her yekî ji wana li fikr û bercewendiyê xwe digerê pismamê min û ji me re Kurdistanê azad bikin, ji heqê milet azad bikin, paşî her yekî ji we li bercewendiya xwe bigerê û helal ji we re. Lê heta ku hûn me ji vê zulmê xilas bikin, em ji Xwedê Teala dixwazin her yekî ji we ku li bercewendiya xwe digerê ser serê vî miletî, em ji Xwedê Teala rica dikin, em hewar dikin bi dilekî şewitî, bi kezebekî şewitî ku Xwedê Teala we bişkênê. Û eger win li xizmeta vî miletî digerin, Xwedê Teala em dîsa bi wî dilê şewitî, bi wî hewar, bi wî halê muttar em dua dikin, rica dikin ji Xwedê Teala ku piştgirtiya we bike. Allahümme amîn. Ez dawî de jî ji we re ji bîr nekim çima berê me Leyletul Qedr e, çima şeva 27 e. Delîlê wê jî. Hedîsa Pêxember eleyhîsselatu weselam hedîsa sehîh e. Pêxember eleyhîsselatu weselam çawa Îmamê Buxarî rîwayet dike ji diya me Aîşe. Divê Pêxember eleyhîsselatu weselam gotiye, Li şeva Leyletulqedr bigerin di wan şevên tenatene de, wan şevê ferdî de, di van dehên dawî de di meha Remezana pîroz de. Teherrûha fil witrî minel eşrîl ewaxirî min Remezan. Yanî şeva 20 û yekê, şeva 20 û siya, Şeva 25 a, şeva 27 a, şeva 29 a. Eva şevê ku Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa ewil de ji me re gotiye lê bigerin. Hedîsa di du e ku Îmamê Muslim Buxarî rîwayet kiriye ji Ubade kurê Samit, sehabîkî Pêxember e eleyhî selatû weselam. Dibê Pêxember eleyhî selatû weselam derketiye ku ji me re bêje kûjan şev şeva Leyletulqedr e ele't-tehdîd, kûjan şev e. Dibê du misilman ketine qirka hev de, Pêxember eleyhî selatû weselam dihate jibîrakirin kûcan şev e. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re gotiye, Feltemîsûha fît-tâsî'etî. ew sabi'ati ew el-xamîse. Guh bidinê de lê bigerin şeva Leyletul Qedr di şeva tasi' de yanî 29 de, es-sabi'e ya 27 de, ya xamis de ya ku 25 e. Di vir de Pêxember aleyhî selatu weselam du şev şeva 21 û şeva 23 ji me re derxistine. Ji van her sê şeva jî şeva 25 a, 27 û 29 ulemaê me exlebê wa jî got şeva 27 a şeva Leyletul Qedr e, delîlê wa jî ew e hedîsa sehîh ku rîwayet kiriye yan jî eserê sehîh ku hatiye rîwayetkirin Îmamê Muslîm demê ku rîwayet dike ji zilamekî bi navê xwe Zirr ibn Hubeyş dibê min ji Ubey ibn Ka'b sual kiriye sehabîkî Pêxember aleyhî selatu weselam inu ya Ubey birayê te Abdullah kurê Mes'ûd ku ew jî sehabîkî Pêxember e dibê ew kesê ku şeva hemike salê hemikî de rabê avê wê bigihê Leyletul Qedr. Ubey ibn Ka'b dibê Xwedê Teala jê razî bê Ebû Ebdurrehman Abdullah kurê Mes'ûd wellahî sunduxê dibê wellahî dizanê kûjan şev şeva Leyletul Qedr e Lê ji we dixwazê ku hûn tewekkulê nekin û nebê wela şeva Leyletulqedr tenê ye û şevê dî hûn ji bîra bikin. Şeva 27 ye. Fe jê sual kirine çawa tu biryar didê, tu qerar didê, tu cezm dikê ku şeva 27 ye? Dê bi wê nîşana ku Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re daye diyarkirin ku tavik sibeha wêna derdikevê bêyî ku ew berqandin jê re hebê. Fe bî rengî ulemaê me dibêjin dibê şeva 27 şeva Leyletul Qedr e. Yan jî dibêjin gotina Leyletul Qedr ava di sûretê Qedr de hatiye gotin dibê nih tîp in, nih herf in. Dibê sê cara jî tikrar bûwe nehê te derbî sisî ye dibê 27 re derdikevin. Yan jî dibêjin dibê sûretê Qedr sih kelîme ye, sih gotin in. Gotina selamun hiye heta metla'il fecr gotina hiye dibê gotina 27 ye. Înşeallah em rica dikin ku şeva 27 ye. Diya me Aîşe dawî de ji Pêxember aleyhî selatu weselam sual kiriye gotiye ya Resûlallah eger şeva Leyletul Qedr de ser min de hat ez çi duayî bikim? Jê re gotiye bêje Allahümme inneke efuwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî Ey Xweda tu hij efwê dikê, tu efû î, tu hij keremê dikê, tu kerîm î, min efû bike. Allahümme inneke efuwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Allahümme inneke efuwun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Allahümme inneke efuwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Heta sibe jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.